Encûmena Jina Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ya Şehba li ser sûcên li dijî jinan komxebatek li dar xist. Komxebat li hola serdema navçeya Ehdas bi dirûşma Na ji kuştina jinan re li dar ket. Di komxebatê de hate destnîşankirin ku bingeha azadiya jinan azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan e. Her di komxebatê de pirsên weke çawa bijî, wateya azadiyê çi ye, malbat çi ye, çima jin tê kuştin û tundî li jinê tê meşandin li ser beşdaran hatin belavkirin. Di nirxandinên beşdara de hate gotin divê şoreşeke jinan a berfireh ku mafê jinan misoger bike û statûya wê di hemû qadên jiyanê de vegerîne pêk were. Her wiha diyar kirin ku ji bo bidawîkirina sûcên li dijî jinan û pêkanîna azadiyê divê armanca herî bingehîn azadiya Rêber Abdullah Ocalan be. Bi xwe di bin dirûşmeyê de naş kuştina jinê re. Îro ev komxebata li Vederê hatî lidarxistin. Me xwest em wek em bibên sîstem û kapîtalîzmê xwest her tim bimeşînê û heyanî vê kêliyê dixwaze bimeşînê. Destpêkê me got bila sîstem em grûpa çêbikin. Tenê mêr grûpê mêr e û ê jina bi tenê bê. Pirs hene teban li ser wan tên terihkirin. Di nav vê grûpê de her grûpek berdevkekî xwe derdixîne. Nîqaş çêdibe ser vê pirsina û bersîvê xwe zaten wextê di cewlê yekemîn de her berdevkek re dibe nirîna xwe, fikrandina xwe di derbarî vê bûyerê em bibên naş kuştina jinê re em bibên pirsgirêka jinê ne ne pirsgirêk yanê besît e. Bi xwe em bibên qediyek alemî ye niha. Ji ber ku her tim em dibên di her kêlîkê de di her deqekê de jin rastî tundiyê tên, rastî kuştinê tên, dibin hemû navan de.